Zinar Şîno, Rûdaw Media Network. Mr. President, it's a good opportunity Ez Zinar Şîno ji Tora Medyayî ya Rûdawê. Birê Serok, ev derfeteke baş e bo min ku ez derbarê cîranên te pirsyarê ji te bikim, ne derbarê lûtkeya NATOyê de. Gelo Tirkiye dest bi wergirtina petrola Herêma Kurdistana Iraqê dike? Her wiha piraniya me nizanin pirsgirêk çi ye û ji ku ye. Gelo pirsgirêk Bexda ye yan Enqere? Yan jî dubare pêwîst e ku gotûbêj hebe. Gelek spas. It's Baghdad, it's Ankara or they need to be negotiation once again. Thank you. Bizim Irak'tan petrol. Derbarê wergirtina petrolê ji Iraqê de ti pirsgirêkeke me nîne. Ev bi temamî di navxweyê Iraqê de ji ber pirsgirêka di navbera Rêveberiya Navendî û Bakurê Iraqê de çêbûye. Li ser vê mijarê hevalên min ên peywendîdar hevdîtinên xwe dikin. Pêngava ku em di vî warî de diavêjin jî ew e ku Rêveberiya Bakurê Iraqê û Rêveberiya Navendî vê pirsgirêka xwe çareser bikin. Eger ev yek derbas kirin, ji xwe em jî li gel wî yekê ne ku di vê mijarê de hêl û boriyên petrolê bên vekirin. Ji ber ku li ser bingeha qazanc û qazancê bila ew jî qazanc bikin û em jî qazanc bikin.